Gelê temaşevan hêja di vî vîdeoyê de min ji we re dengê ku di alfabeya Kurdî ya Latînî de nehatine nîşankirin amadekirî ye. Yani tîpên ku xwedî du dengan in. Xebata ku min amade kiriye hêvî dikim hûnê biacîbînin. De haydi em dest pê bikin. Di zimanê Kurdî de 31 dengên bingehîn û pevdengek hene. Ji wan 23 heb dengdar, 8 heb dengdêr in. Li gel van dengan hinek deng hene ku wekî dengên bingehîn nehatine pejirandin û di nav alfabeyê de nehatine nîşandin. Lê niqaşa derbarê wan de jî hê bi dawî nebûye. Ew tîpên ku di alfabeya erebî û farîskî de hene, her çi qas dengê wan di zimanê Kurdî de hebin jî, wekî pevdenga xwe di nav Alfabeya Kurdî ya Latînî de nehatine nîşandin. Peyvên ku ji erebî an ji farîsî derbasî Kurdî bûn yek ji wan denga e ye. Nivîsandina bi Kurdî ya Latînî dengdêr lê bilêvkirin e ye. Aqil, ezeb, ilm, emir. Peyvên ku ji erebî an ji farîskî derbasî Kurdî bûne yek ji wan jî denga G ye. Nivîsandina bi Kurdî ya Latînî xe lê bilêvkirin G ye. Gafîl, ganîmet, gîret, gurbet. Pevdeng, egem bi kurtasî bibêjin, du deng dikevin nav hev wek dengekî dertêm, bi hev re dengekî pêktînin. Di Kurdî de pevdenga xwe tena serê xwe nayê xwendin, wek yek dengekî tê xwendin. Asiman, aqilmend, amir, adil, aciz, aşk, adar, عور عجب عرض عینه عید انجه عید عیب اشکره عشیر عول اعدام عبادت isyan عشا inat ulema örf
غار غافل غدار غنیمت غزال غيني غيري غلام غام شغل باخ كاغز قلبالغ خوار خواه خدا خواندکار خوش خشک خوین خولی خودی خوزی خواندن خواستن خوارن گلی تماشاوانیجا ماتن داویا ویدیو آخو گلک سپاش باکو و حتی داویه تماشا کرن